Na her kes mereq dike bîner neca bê ka danûstandinên di navbera Bakur û Rojhilatî Sûrî û Şamê de gihaştine kîjan qonaxê, li kwî derê sekinîne û vê gavê sedem çi ne ku ev danûstandin yan jî civîn di navbera wan de çênabe. Berdevkê evê Komîteya Danûstandinan a Bakur û Rojhilatê Sûrî Yasir Silêman îro agahî di derheqê evê mijarê de belav kirine, dibêje ku wan komîteyên xwe ava kirine. Ew komîteyên ku ji bo bi Şamê re bidin û bistînin vê gavê amade ne her wekî eşkere dike ku ew li benda Şamê ne da ku demekê diyar bike qene ev komîte êdî dest bi danûstandinan bike. Her wekî Yasir Silêman eşkere dike ku zexteke navneteweyî ya mezin li ser aliyên Sûrî heye ango li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî jî heye û li ser Şamê jî heye da ku bigihêjin lihevkirinan. Yasir Silêman ragihand ku wan hemû komîteyên xwe ji bo destpêkirina diyalogê li gel Şamê ava kirine û diyar kir ku heta niha li benda hikûmeta veguhêz in da ku dosyayên sivîl, leşkerî, ewlehî û destûrî gotûbêj bikin. Yasir Silêman dibêje ku pirsa Sûriyê xwedî girîngiyeke mezin e û destwerdaneke herêmî û navdewletî lê tê kirin. Vê gavê jî gelek zext û fişarên mezin li ser aliyên Sûrî hene da ku bigihêjin li hevkirinan. Di heman daxuyaniya xwe de Yasir Silêman dibêje ku peymana dehê Adarê behsa entegrekirina saziyên leşkerî û sivîl dike. Wan wekî Bakur û Rojhilatê Sûriyê komîteyên xwe yên derheqê dosyayên mezin û piçûk de bi temamî ava kirine. Silêman piştrast kir ku armanca diyalogê peydakirina çareseriyeke siyasî ye ku rêzê li hemû pêkhateyan bigire û mafên wan bêyî dûrxistin û paşguhkirinê biparêze.